xebatên vî salî. Wek îro em roja dibistana xwe yî Kurdî em dawî ênî wek Komela Kultura Kurdî li Cinêfê me îro ci xwe amade kiriye ji ber em îro wek bawernameyê we yî Kurdî em bidin zaroka. Roja dawî ye îro 21 meha şeşa 2023. Her zaroka di me asta wî me amade kiriye jê re heta Kî astê pêş ketiye a warê axaftinê û nivîstinê de gel mamosta Ahîn Ehmed ew jî li vê dê amade ye. Spasiya wê spasî germ kir ji bo îsal sala 2023 alîkariya wê zarokan ji bo fêrbûna zimanê Kurd û ferhenga Kurdî, çand û hunera Kurdî. Bi wek em hemî jî zanî xwendin û axaftin û zimanê Kurdî erkekî netewî ye vê em bêhtir lê xwedî derkevin carê holê. Wek em hemî jî zanî ev heft sal çêbî ev dibistana Kurdî li vê dê Cinêfê ji me bêhtir tê xwestin em bêhtir alîkar bin malbatê me komîteya Kurdî Cinêfê komîtegê bêhtir e gelek mezin Cinêfê çêbîye. Zimanê Kurdî ne kirmancî tenê heye îro Soranî, Zazakî zimanekî zengîn e û îro vê dê mamosta Aydin Dêr wek çalakvanekî Kurdî navdar e wek nivîskarekî Kurd e jî li vê dê ew jî amade ye gel me îro li vê dê dibistana Komela Kultura Kurdî Cinêfê û ez ê axaftinekî jî bidime wî di hedeqa behsa giringiya zimanê Kurdî, giringiya çand û hunera Kurdî em vê dijwar re pêşkêş bikin û û piştî wê jî em xilas bibin em ê navê zaroka nav û paşnava wî banî bikin ji bo sertefîka xwe wergirin destê mamosta Ahî jî. Spas ji bo hazirbîna we û amadebûna we.